Encumena Niştimanî Kurdî Xwecihîya Amûdê me îro bîranîna sala 17 di raperîna şehîdê Qamişlo bi 2004 çêbû li Mel'ebê. Ew raperîna xanî Kurd gişt yek û xwîna wan pakrewana wan şehîda dara azadiyê av da û dîwar û dîwarê tirsê hilweşand. Kurd li her derê kirin yek li Kurdistana Sûrî û li caliyatê Kurdan li Duwelê Erebî û li Ewropa. Gayet jî mebesta wê nîzam xwest fitnakê di navbîna Kurd û Ereba diçêke di vê riya hadêrin bes hereka Kurdî gelekî waî derket û destê xwe danî ser birînê. Dîsa sersaxî ji malbatê van pakrewana re û bejna xwe ji van pakrewana bi yek bi yek re ditewînin û înşaellah bê gotin xwîna wan wilo nare wê xwîna wan dîsa dîsa wê simbola me be wê nîşana me.